Sabi Xwedê ji te razî. Niza tî roketî bûyî. Na walla. La xalo va me pirsekî nibîst got tu mirî û sax bêye. Tiştekî wer hebû. Tu kî? Walla xalo ez yekî ji Suriyelî me ji Kobanê me ku tî ji Sûriyê ji ku yî ez nizanim. He. Walla yekî yekî ji Mezrê ji têlefûna min kir. Mezrê Ebrûş. He. Na ez jî ji aye me, ez jî ji Nûriyelî me. He? Ez jî Nûriyelî me hêlê qir heydê gerek bilek wa hêlnan. Ê va nimarê min kê dawe? Nimara kê ji we re şivan? Adil e, Adil yekî Elîzerê ye, Adil e. He. A wî dayê şixortê me ye. Eywa dibêj. Xwe vat çito çûyî çito vegeriyayî. Ê lo bavo çi zaman ser têlefonê tê gotin. Çira nêgotin ma? Ê ma tema çîrokê avûzê be. He? Min got bînê çîrokê avûzê be. Ê tiştek navê çîrokê avûzê de hîna xweş e. Merî axiretê tiştekî jê fehm bike merî berve Xwedê Tealan darê. Ê wala ez jî payî bûm ma saet 12:30 êvarî bû. Erê. Û li ser ciyê xwe min dît xanû ser min re teqle bûn û min heta destê xwe dirêjê jinikê kir destê min jî negihîştê kê. Erê. Û ez çûm û ez vegeriyam teqrîben saet çara ribî kêm bû. Çar saetan. Sê saet ribekan tiştekî wanî. Erê. Ê ez birim çûm ez birim çûm dayrakê yekî rûniştî bû gîv îstîr ku erê nabû berî xwe li qulbe bû tawla ke li ber bû min dî deftera xwe vekir navê min got gova nehewe we neçê anî hatî yaxlîşiyê. Yaxlîşiyê. Erê got vegerîn bibin her ne şûna berê hat jê bîtir şor ne bes bes got got heft evî mane ku heft çi ne ez nizanim. Heft evî mane. Erê ku heft sal in ku heft mehe ne ez nizanim. Xalo te li wê dinê tiştek em bî dî îsan, milet, melaîke. Ê bavo wellahî di diyam destî min girtibû min sê kom jin dîn her komek dorê 60-70 kê hebû. Erê. Vana gişkî bi zimêne dar dabûn, pêsîran dar dabûn, bi pore dar dabûn. Deqê li destî wana gişkî avê asîtê bi ser de rodikirin kupik dida û bînê genî dihat min got va bînê genî çi got va ji dermanê ku li wê dinê xwe didin. Allahu Ekber. Xwedê mestûr. Got vaya yanî bi çelengî dayînê Xwedê ku çav û ziman û aqil û erê na dayikê got pê qayîl nabine hîn xwe jê çelengtir dikin. Werge zemayî najin xwe werga dikî. Erê a sê jin jî min dî bi kincê nixamtî bûn her yeke li ciyakê sekinî bû. Min got lê va çi ne? Got vanay xalis em mixlis in tiştekî van tune ne. Tiştekî van tune. Erê avayê komê komê din jî hersê komanan jî got gî derew û fi'lî neyrin. Xwedê me rastar bike. Min got xalo tu nesîha mesîha tiştek li te nekirin. Wanî ji va hergem bîtir min re kesî şor nekir. Ê hanî mezin tew min re şor nekir. Ber ku vegerî. Got nehewa. Got nehewa. Erê ez çûm komek peyey rûniştî bû wa bi ser xwe ve xom bûn. Belkî min yek ya nas jî kir şor nedikirin. Wana jî nehîşte şorê bikim. Nehîşte şorê bikî. Bes wana wana min re şor dikir. Peyam te re şor dikir. Min got meselê va jinan got jin qismi ji sedî yek. Sedî yek. Ji sedî yeke xalis e got va din gişkî got îşê xwe yî çetin in. A derew derewan mekin, fitnan mekin, sedaqan bidin. A aqil min aşkere bî min re got zorî xwe metekî înşellah tî xalisî. Zorî xwe metekî înşellah tî xalisî. Erê ava şorana min re kirin tişt ne hene ew nêne gotin ez min ji kesî re negotin ez nabêjim. Ê tişt nebînê çi ne xalo yanî? He? Tişt ne ji to nêne gotin? Ew ne min re gotin mebêje. Ha wana got mebêje. Erê. Yanî tu nikanî bêjî. Na. Ê ku fayda xwe li vî miletî ku hebe gerek tu bêjî. Ma milet ku hatê faydan bigire wê ji xocan û melan bigire biranî ê xocan qegî neqebûl be biranî zimanî wan bigirin. Dorğê way teş dorğê. Xwedê meran star bike sedaqan sedaqan bidin fitnan mekin derewan mekin ma însan çi ye? Însên berê haca xwe heye ma însanê me yê Sûriyê ma berê pêşda ketê û gişkî jî haca xwe heye ku çi dibe. Warga î Qur'an xwandî îro gî zane. Erê lê. Min got xalo niha Qur'an dibê temazê ku rehma çaxê îsên kaş dike dibê lehzaka pir e çetin e Xwedê î me dîn nedaye me îşa me bimîne jî kullu nefsin zayîqetul mewt. Warga tiştê warga tera çê Min ti çetinî ew nedî bes min dît dîwar bi ser min re teqle bû ez dikê destî xwe bav mezinikê bê min ez çûm fersenda min nema. Subhanallah. Subhanallah. Warga jî ez mesela ku ez vegeriyan jî heftakî tew ez jî zerî ziimî bûm tew rih olan min re tune bû. Ez va 10 10-12 rone jî tew ez berê li Seydê Kêrgiya digeriyam welat heta Rojava ez niha nikanim ji mehelekê herme mehelekê çongê min sist bûne nikarim meş. Xalo tu ji kîjan gundî? Ez jî ji Gojekmê tê me. Malê Hesû Îbey? Erê pismamê min in. Salih wana çê te ne? Pismamê ez û wan pisê pismamê hev e. Hesû Nîho pismamê min ê heq e. Serçavê me xalo ehlen we sehlen. Serçavê te sax bin Xwedê we ji belan star. Sax bin. Min got. Ha. Munkir û Nekîr û erê na wanî tiştek te nedî. Temanî ez yaxlîşî çûbûm a tiştek ew li min bêlin nekir. Tiştek li te bêlin nekir yaxlîşî tu çi ye? Na bes min got vegerîn got hîn hefte xwe mane a bes wanî nego heft sal nego heft mehe nego heft rû. Xalo wa îsanê te re şor kirî danîstanî deşte girtinî îsanê adî bûn ê melaîke bûn. Wellahî bînê muxaberata bûn ma ez wê çayê çi zan melaîke bûn ew muxaberat. Allahu ekber. Erê. Te got em ez ku ne? Walla xalo ez bi xwe ji Nurelî me Nurelî. Nurelî. Erê gerek gerek qelhay bilek walla derham. Ya ehla û sehlen. Allah yselmek. O yek hem jî vê cemê awaş malê Heso wan giyan He? Bava xortekî ji hemek e hemek. Ji hemek erê em hev di nas dike erê tirgehî. Erê tirgehî awaş ji gundî we milet nas dike. Kî yê navê xwe çi yê? Serdaya kurê Remûy Miçê. Temam min nas kir. Ha. Min got xalo pêxember mêxember awanî kes nedî ê te me heta tu yaxlişî çibûyî te pir tiştî Yaxlişî ez yani bi fikrê min de ez ti eware nebûm dûra raw min dît dorê sê saet nîvan wanî ez. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Êva tiştî hanî tu nikanî bêjî ku dikanî fayda ker me bikî me re bêjî Na ez nikam. Êva çawa ku min got xalo heya çawa ku tu sax bûyî vegeriyê kes te hesiya. Erê kulfeta min e tane bû min hesiya. Yani za dîbû tu miriye. Na wê di mirinê de ez nedîm bes ku ez rabûm got tu çawa veciniqî min got nizam. Min pê re nego zarî raketî bi li xanî din min got bitirsin min deng nekir. دخل ربنا عودي بعد عمرك طويل وخدای اشتر راضی به و خدای امت خدای واج بلان ستار. خدای تا خدای واج بلان ستار. صابی صابی خدای اشتر راضی به امت محمد صدقه صدقه هم بدن بابا حیران. دبه رحمه الباب دی تبه خدای اشتر راضی به. هلا. ملا دور خواست که. هلا.